Elhamdulillah. Elhamdulillah ثم elhamdulillah. وما توفيقي ولا اعتصامي ولا قدرتي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب الحمد لله أحمد نحمد نستعين ونستغفر ونتوب إليه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أما بعد أولا يا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته إن خلقناكم من أنفسكم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته Cemaeta Mumin ez ê îro di xutba xwe de heq û hiqûqê jin û mêra li ser hev çi ne ez ê wê bêjim. Ji bîra nekin Xwedê Teala di Quranê de gelekî tembiha jina kiriya. Gotiya emanet in li emanetê xwe îxanetê nekin. Mêr jî emanetê jinan a, jin jî emanetê mêran a. Yek ji mezinatiya Xwedê, yek ji elametiyê mezinatiya Xwedê sûretê Rûm de weke Xweda Azze we Cel gotiya, Hijêkirin û meweddeta tifaqa di navbeyna jin û mêr de ya. Ne ji vê muhibbet û meweddetê bana jin û mêra bi hevdu re jiyan nedikir. Xutba min î îro heqê jinê li ser mêr e, çi ez ê wê bêjim. Eger Xwedê Teala musade kir nesîb da, hefta werê jî heqê mêr li ser jina çi ez ê wê ji wan re bêjim. Heqê mêr li ser jina yek jî ev a. Zilam gereka xwarina helal bidî kufleta xwe, xanima xwe. Cilê wê ji helalî bî. Ji derve hat hundir û silavê lê bikî. Dev li ken bî. Li hember pîreka xwe neqebe bî. Gotinê xerab jê re nebêjî, te'na nediyê. Te'na nediyê, gotinê xerab jê re nebêjî. Ji xeynî wê nacîkê mêrkê mu'min bi namûs, bi xîret gere eyb û qusûrê pîreka xwe dernexî. Eyb û qusûr, sir tiştekî gelekî onemlî ne, gereke îfşa nekî. Li hember pîreka xwe devliken bî, gotinê sipehî xweş bibêjî. Wextê ji derve ve jî hat, dibî ku li derve siqintiyê tîcareta wî, karê wî li ser hebin, strêsê nabeyna wî hevalê wî hebin, wa strêsa neynî malê, wa siqintiya neynî malê. Heta îmkana wî hebî wextê xwe bi pîreka xwe re xweşî derbas bikî, pê re sohbet bikî, dilê wê xweş bikî û henekê xweşik pê re bikî. Henek, em dibên henek, hinek dibên misqala, mesqara, hinek dibê henek, belê. Daxwazî û hewasê pîreka xwe di riya meşrû de gere bînî cih. Daxwaziyê wê na, hewasê wê na bînî cih di dayra meşrû de. Men'a pîreka xwe ji ziyareta malbavanê wê nekî. Pê re herî ziyaretiya mala bavê wê na, pê re herî ziyaretiya eqrebê wê xwediyê wê na jî kê. Gereka mêr edeb û terbiya perwerda zaroka temamîla neberdî ser milê jinê. Di edeb û terbiya û perwerdê de arîkariyê bi hermeta xwe re jî kê bikê. Di karê malê de jî gere arîkariyê pê re bikê. Di karê malê de jî arîkariyê bi pîreka xwe re bikê. Ji bîra nekin pêxemberê ma mal jî dimalişt. Cilê xwe jî didirûtin, sola xwe jî didirûtin. Ev ê jî zanibin. Nebî mani'ê pîreka xwe ji bonî îbadetê ferz. Îbadetê sinnet karî bibî mani', ema îbadetê ferz eleqedar nebî, nebî mani'ê wê na. Gereke mêr ne dilxerab bî. Em dibên dilxerab, hûn nizanim hûn çi dibêjin nizanim. Dilxerabî çi ye? Yanî di heqê pîreka wî de tim şuphe hene, şek hene. Ha vê hina ji ne hez kir, vê li hineka nert. Na wela wê hinek lê binerin. Ev malxerabûn e. Dilxerabûn malxerabûn e. Ne dilxerab in. Zanî. Di heqê pîreka xwe de ne dilxerab bin. Yanî tirkî de ne qisqanç bin. Zanî. Bera şik û şephe bi we re tune bî. Di heyza de, di xwîna de nîzekî pîreka nebin. Di heyza de, di haletê ku pîrek di xwîna de bî, cinsî muamele pê re nekin. Heram e, ji gunehê mezin e. Pîrekê xwe tenê rê nekin derê dûr. Pîrekê xwe bi tenê rê nekin derê dûr. Qusûrê nemeyzênin ez ê çikî bêjim, gotina Xwedê ya, dibê di dîn de heya tune ye. Teklîfa cinsal îlîşkiyê xeyrî meşrû jî li pîreka xwe nekin. Hat fêmkirin ewlo? Teklîfa îlî cinsal îlîşkiyê Derî adetê, derî exlaqî li pîrekê xwe nekin. Zarokê seqet jê çêdibin, di nabeyna jin û mêr de buxd û edawet çêdibî, çavreşîtî çêdibî. Ev ê na jî kê zanibin. Emrê Xwedê pê negihê, wê Xwedê Teala îşê we li hev rast bêne. Sadaqallahul azîm ve nebbehnellahu ve iyyakum an newmetil gafilîn. Qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Et-taibu mine zenbi kema la zenbe leh. Estagfirullahul azim ve netubu ileyh. Allahümme agfiril müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat.